Regeza sêzdehan, Motîvasyona bi hezkirinê. Her çiqas em mecbûr in ku bi comerdî bin, lê motîvasyona serekê ji bo dayînê divê hezkirina me ji Xwedê re û ji hev re hebe. Pawlosê Şandî di beşa ku em ê îro lêkolîn bikin de li ser esasê vê regezê diaxive. Nemaza piştî ku wî derên Meqdoniyê wekî modelekî danî bi nav kir. Em dikarin vê beşê bi navê teşwîqkirina Pawlos bi nav bikin ku ew ê vê peyamê li ser mijara comerdiyê didomîne. Di Korîntiya di beşa 8 ayetên 6 û 7 de bixwînin. Bo vê sedemê bona ku ev karê di nav we de ji berê ve dest pê kiriye biqedîne, me Tîtos teşwîq kirin. Peyva daxwaza me, peyvek pir girîng e ji ber ku ew peyvek yewnanî ye ku tê wataya Teşwîq. Me Tîtos jî teşwîq kirin. Vê ramanê di hişê xwe de bihêlin ji ber ku em ê di kiliyekê de di beşekî duyemîn a nivîskî de vegerin ser wê. Bi gotinekî din gava Tîtos li wir bû, wî ji bawermendên li Korintî re li ser sozdariya dayînê axivî. Wî anî bîra wan ku di derbarê bexşan de Çi pêk anîn û çi pêk neanîn? Bi taybetî dayîna mirovên ku li Oreşelîmê û ji Hûstanê hewcedar bûn. Û paşê Pawlos berdewam dike, Lê belê di baweriyê de, di gotinê de, di zanînê de û xêreta her tewrî de, di hezkirina we jî ji me re de, mîna ku hûn di her tiştî de sereta ne, bi sereta bûna wî karê bi xêr jî Binihêrin. Li vir mebesta bi gotina kerem çi ye? Bersiv, Gotina kerem comerdî di dayînê de ye, yanî ew dibêje ez dixwazim ku hûn di dayînê de mezin bibin. Girîng e ku hûn bizanin ku Pawlos ji bawermendên li Korintî xwest ku bidin. Ka em bela xwe bidin ku Pawlos di Korintîya de 8 8 de çi dibêje? Em dikarin sernavekê bidin vê beşê, Zelalkirina Pawlos. Vêya mîna emrekî nabêjim, lê belê dixwazim ku hezkirina wey ji dil bi xîreta yê din re bidim ber hev û bijerbînim. Ji ber ku kerema Xudanê me Îsa Mesîh dizanin bona ku bi xizaniya wî hûn dewlemend bibin, dewlemend bû ji bona we xwe xizar kir. Bi awayê peyva dewlemend behsa ku divê mirov di kereme de dewlemend be, ango mînaka berbiçav a dêrên Meqdûnî yên ku tevî xizaniya xwe dane bi kar anîn, wetayê ku mirov di kereme de dewlemend be ev e. Dêrên Meqdûnî jî zêdebûna xwe nedan tevî belengaziya xwe dan û ji bo vê yekê kerem lazim e. Ji ber vê yekê Pawlos dibêje, Ez dixwazim hûn di keremê de dewlemend bin. Em ê beşek ji nameya Romiyan bixwînin û em dikarin sernavê wê bikin, Destpêkirina Pawlos. Berê min ji we xwest ku hûn peyva teşwîqê di hişê xwe de bihêlin, niha heq e em vegerin Romiyê 12 ayet 1 û 2 du, Pawlos bi gelemperî dibêje, Niha ya birano ez bona dilovaniya Xwedê li ber we. Ez ji we dixwazim, ango ez we teşwîq dikim, Pawlos çi dixwest ku bi comerdî bin, na, ew li vir bêtir behsa gelemperî dike. Pawlos dibêje, Niha ya birano ez bona dilovaniya Xwedê li ber we digerim ku hûn bedenên xwe mîna qurbanên zindî pîrozî û wî xoşnûd kirî pêşkeş Xwedê bikin. Perestina we yê ruhanî ev e. Pawlos li vir çi dibêje? Ez ne fermanê didim we, ez we teşwîq dikim. Bengeha teşwîqa min a ji martî ew e ku Xwedê ji bo we çi kiriye, ji ber vê ez ji bo we rihm û kerema Xwedê dixwazim, da ku hûn di jiyana xwe de di keremê de dewlemend bin. Paşê dibêje û li gor vê alamê mekin, lê belê bona ku hûn bizanibin viyana Xwedê ya qenc, xweş û bêkêmasî çi ye, bê nûbûna ramenên xwe ve bêne guhertin. Niha em carekî din bala xwe bidinê, ger em li vê beşê di Romiyan de binihêrin, Pawlos bi bengehîn dibêje, Xwedê ji we re nexuya ku hûn jê hez bikin û ji ber ku hûn mecbûr in an jî ji ber ku ferz yê jê hez dikin. Xwedê hezkirina me dixwaze û pabendbûna me bi wî re divê ji ber hezkirina me ji Xwedê re û ji bo tiştên ku wî ji bo me kiriye. Ev regezekî bê bandor e û bi hêz e û ew tiştekî ku Pawlosê şandî li ser dane dibêje va girêdayî ye, ji ber ku dayîn beşekî ji jiyana me ye û ji ber vê yekê beşekî yekbûyî ye, ya Romayî 12 ayet yek û du duyê de. Ji ber vê yekê dema ku em tiştên madî didin heman regez derbas dibe, Xwedê naxwaze ku em ji ber tiştekî ku li me tê kirin bidin, lê ji ber ku em ji kerema Xwedê û hezkirina wî qedirgiran dikin. Ji ber vê yekê Pawlos got ku ev ne qanûnek e, du Korintî heşt ayet heşt, Vêya mîna emrekî nabêjim, lê belê dixwazim ku hezkirina we yî ji dilî bi xêreta yên din re bidin ber hev û bijeribînin. Niha ev yek me ber bi tiştekî pir girîng ve dibe ku bi dîtina hin kesan dibe ku wek nakokî were dîtin, lê dema em tam wêneyê dibînin em dizanin ku ew ne nakokî ye, em dikarin sernavikê bidin vê beşê. Deyndarî û mecbûrî. Pawlos piştî ku çû Korintî namaya ji Romayiyan re nivîsî û di dawiya rêwîtiya xwe ya mîsyoneriyê ya sêyem de ew hêşt. Wî ji dêra Romayî re gotin jêrîn di Romayî 15 ayet 25 heya 27 de got, Lê belê niha bona ku ji pîrozan re xizmetkê bikim, diçim Oreşelîmê, ji ber ku yên li Meqdonyayê û Ahayayê ne li cîh dîtin û alîkariyê bona xizanên di nav de pîroz in li Oreşelîmê de nabidin hev. Bi gotinekî din Pawlos li Meqdonyayê bû û behsa dayîna wan dike û tevî belengaziya wan jî dide wan. Û ayeta Romayî 15 û 16 ya ku me niha dixwend dibêje ku bawermendên bajarê Korintiyê ku beşekî ji Ahayayê bû bersîv da vexwendina Pawlos ku ew beşdarî dayîna dayînê bibin û Pawlos ji dêra Romayî re dinivîse ku ji wan re bêje. Bawermendên Korintî bersîv da banga dayînê û Pawlos berdewam dike û dibêje, Belê li cih dîtin û deyndarê wan jî. Deyndar kî ne? Deyndarê pîrozên yên li Oreşelîmê ne. Çima deyndar in? Ew di berdewamiya ayeta 27 de bersîv vê pirsê dide, ji ber ku li gor netewan çîrîtê tiştên wan yê ruhanî ne. Tiştê ku qewîmî ev bû ku netewan mîna dêra Korintî ji bawermendên Oreşelîmê ji aliyê ruhî ve sûd wergirtin ji ber ku xilasî ji Mesîh de min da dest pê kir. Oreşelîmê û bi riya bawermendên li Oreşelîmê li gelan belav bû, îro me jî ji qeda bawermendên Oreşelîmê de rojên destpêkê yên Xirîstiyan de ji aliyê ruhî ve feyde girt. Deyndarîn. Ku bi tiştên boçenî jî xizmeta wan bibînin. Pawlos li vir dibêje ku ew mecbûr in. Dibe ku ev wek nakokî xuya bibe, Pawlos got ku dayin ne meseleyekî emîr e. Û li vir ew dibêje ku ew tenê mecbûr in. Di navbera her du ramanan de Hevsengiyek nazik heye û ev ji ber tiştê ku em di jiyana xiristiyan de dikin derbas dibe. Xwedê naxwaze ku em bedenên xwe wekî qurbaniyekî zindî pêşkeş bikin ji ber ku em hest bi erkê didin. Ev ne armanjekî rast e. Heman tişt ji bo hebûnên madî jî derbas dibe. Pawlos dibêje, Xuya ye ku Xwedê naxwaze hesta erkê ku bandorê li motivasyona me dike. Xwedê ji me dixwaze ku em bi dilên ku ji hezkirinên qîmet û spasdariyê dimeşin bidin. Di heman demê de hesta me ya erkê heye, ev hevsengiyekî nazik e û ji bo her tiştê di diyaniyê de derbas dibe. Ka ez mînakekê bidim we. Ger tu zewicî ye û mêrê te ji te re bêje ez ê li te xwedî derkevim, ji ber ku ez mecbûr im ku rast bim, ne jî ez ê li te xwedî derkevim ji ber ku ez ji te hez dikim. Û ev evîn veguhere pabendbûnê. Li vir hevsengiyek nazîk heye û tiştê ku Pawlos li vir da derheqê dayîna me da dibêje ev e. Ez ji beşê di nameya Filîpî de. Hez dikim û bi awayê Pawlos ev name Fîlîpî piştî ku ev gihîşt Oreşelîmê û piştî ku wî diyarî bexş kir nivîsî û paşî di dawiyê de ew di zîndana Romeyî de bû wek ku di karên şandiyan de tê gotin ku zîndana wî ya yekem e. Lê hewcedariya Pawlos hebû û dêra Fîlîpî ji aliyê aborî ve alîkariya wî kir û wî nameyekî nivîsî û spasiya wan kir. Pawlos di Fîlîpî çar de, ayet 16 û 18 de çi bawermendên Fîlîpyayê re dibêje, Ji ber ku dema ez li Selanîkî bûm jî li ser motajiya min we yek du caran ji min re şandin. Ji ber ku ez li diyariyê nagerim lê belê li hilbera li gor hesabê we zêde bûye ve digerim. Ya ku ew li vir dibêje, di rêwîtiya min a mîsyoneriyê ya duyemîn de dema ku me dêra li Fîlîpyayê Damezrand em di bin zilmê de neçar man ku derkevin û em çûn Selanîkî û li wir dêr ava kirin. Ji me re nan tune bû ku em bixwin, lê we dêra Fîlîpî ji bo alîkariya me diyarî şandin. Çi teşwîqeke ecîb! Ev bi wêja fêkiya li ser hesabê tê hatiye zêdekirin. Îfadeyekê berjwandî, hesabî ye, ya ku bi hêsanî dibêje ev e, Tiştê ku te kir feydaya wê heye, lê ev feyda li bihûştê ye. Pawlos berdewam dike, Lê belê her tiştî min heye û ez di ferehiyê de me, tiştên ku ji we hatine ji Epafrodît ve standin û tijî me. Dibe ku Epafrodît de di dêra Filîpiyê de keşê an jî serokekî serekî bû û paşê em bala xwe bidinê ku Pawlos ji dêra Filîpî re dibêje ku tiştê ku wan kir ew e, Vana pêşkeşiyan bi hin xweş qurbanên meqûl yê ku bi Xwedê ve xweş xuyanî dibin. Divê em bedenên xwe wekî qurbanekî zêndî ya meqûl bexşkeş bikin û tiştê ku we kiriye bi dayîna xwe jî qurbaniyekê meqûl, hûn bala xwe bidinê em nikarin beşê dayîna jiyana xwe ji awayê ku divê em bi Xwedê re bijîn veqetînin. Wataya li vir ev e ku xirîstiyan divê wekî kesekî dilsoz bijî. Û ev me dibe pirsa raman û bersivdanê. Fêmkirina kerema Xwedê çawa dikarî alîkariya me bike ku em bi serbestî û bi şahî bidin lê di heman demên de xwe mecbûr hîç dikin û bidin? Em çawa dikarin vê mijarê hevseng bikin? Li malbata xwe, jin û mêrê xwe bifikirin, li zarokên xwe bifikirin, hûn ê çawa bi tiştî bi bih bînin? Em mecbûr in ku tewxa bijin Lê em çawa dikarin bi dilekî tijî evîn, xêr û şahî di nava xwe de bijîn? Bala xwe bidinê ku Pawlos di nameya Tîtos de çi nivîsî, ya ku ji vê pirsê re dibe alîkar, em çawa vê hevsengiyê biparêzin? Sernavê paragrafê bi kerema vê girêdayî ye, ji ber ku Pawlos ev e ku di Tîtos di du ayet 11 û 12 de digot, Ji ber ku xêra Xwedê ji bo hemû mirovan xilasiyê anîne ve derketiye holê. Gava ku em winda bûn, Xwedê kurê xwe şand ji bo me mir da ku em bi kerema Xwedê xilas bibin. Ev bereket divê çi ji me re bike? Ew hînî me dike ku divê em Me Xwedê bûne û azweriyên dinê red bikin. Çima divê em jiyanekî dîndar bijî ji ber kerema Xwedê ne ji ber ku emir e. Xwedê dixwaze ku evîna me ya ji wî re ji kerema wî be. Ew hinî me dike ku divê em bê Xwedê bûne û azweriyên din de red bikin bi benda derketina holê û rastbûna heya pîroz ya dîndahiya Xwedatiya bilind û xilaskeriya me Îsa Mesîh Mayînê em di dinya niha de li gor temqîn û baweriyê û teqwayê bijîn. Heman ramana ayetên di Romayî 12 ayet yek û du de tê texwîmkirin ku kerema Xwedê ew e ku me teşwîq dike ku laşê xwe wekî qurbanekî pêşkeş bikin, me hîn dike ku em bi jomerdî tiştên ku Xwedê dane me bidin û em hîn bike ku em di pîroziyê de bijîn. Ka em regezê jarek din dubara bikin, motîvasyona bi hezkirinê. Her çiqas em mecbûr in ku bi jomerdî bin, lê motîvasyona sereke ji bo dayînê divê hezkirina me ji Xwedê re û hev re hebe.